Va 50 sal ve îşî dikim. Îcar va birinca Qereçdaxê nîz lezetlî xweş e, birinca temam e xweştir e û va çend salê me yê em vî îşî dikin. Em sibêne saet dora hefta de tên. Heta êvarkî ro derava em dişixulin. Îcar gelek zehmet e. Bela ku bîçer nagihê gişke vir in. Giş em bi dasa diçine pir zehmetlî pir zehmeta wî. Îcar wexta ku milet radike hevkî kêfxweş dibe çunka wî zehmeta nayê pêş çavê wan. Îcar piştî wê em bi xaşika topî ser hev dike û bîçertê em li bîçera dixe û dibe cîkî ro dike û paşê dibe fabrîqê fabrîqe çê dike û paşê tê malê. Wele gora sala çûnê îsa daha baş e. Ew jî gelek av nav de yê ka ew jî zuha û zuha nebe pir zehmet e. Birinca me çandî birinca Qereçdaxê yê ji ber ava Sontaşê ava Cemilî yê. Heqîqî birinca Qereçdaxê viyay nav kevira. Birinca Qereçdaxê davên erda erdê genim erdê cotkirî ew jî dibê birinca Qereçdaxê ema gorî viya ne heqîqî birinca Qereçdaxê ye. A heqîqî viya ye a doxal e gubre mubre lê neketî ye. Ez îsal cenanê vê medrevê bûm. Him mexel min bi destê xwe vekirî bi miletê û him jî min xwedîtî lê kirî. Û îro jî bûye a çinînê em vane diçinin. Em serê sibê wellehî car heye em tên nav hîn ro hilnatî. Tarîx boyinca birinca qerej dayê menşûrê. Berê jî hebû, berê ê pêşiya me, bavê me, kalikê me gişa vana dikirin. Wew çû em dikirin. Vaya heya du saet, çar saet, pênc saet heya yê berê başa em dikirin. Û ji piştî wî em îstirahatê dikin di her malê û carndin sibê em tê carndin eynî vî îşê dewam dikin. Tiştek zehmet e. Îcar min pir kirî hîna ez kane bike ha. Kêfa min jê re tê. Wele berê çaxa min va îşa ez gênc bûm yani serî yekî nikane va îşê min bike. Emir 80 sal e. 80 sal e. Zehmetiya wî pir e. Em bi desta diçinin bela ku nav kevir bîçer mîçer naçinin. Bi desta diçinin eşk dibe çend roa li erdê dimîne û em topî ser hev dikin hîna bîçer tê lê dixe. Em li bîçerê dixin û em dibin fabrîqê, fabrîqe derdixe viyayî. Zehmetiya wî pir pir e.